Bînerên hêja ev riya Til Birakê ye. Niha li gorî peymana 29 Çeleyê ku tê de wê hemû riyên bajarên Hesekê yên sereke wê bêne vekirin, ji sibeha de em di nava tevgerê de ne bi hêzên ewlekariya hundirîn her wiha hêzên hikûmeta demkî ku ew jî hêzên ewlekariya hundirîn bi wan re ne, asayî jî li kêleka wan. Niha di nava tevgerê de ne gelek rê hatin vekirin, mîna riya Abyad hatiye vekirin li pêşiya çûn û hatinê, bendê kontrolê jî hatiye dayîn, her wiha riya Şedadê jî niha em riya Til Birakê ne. Niha li vir çi dibe heger tu ji me re bêje? Ana wek hûn zanin pêvajoya entegrasyonê demokratîk a ku di neqeba hikûmeta demkî û Qesedê de çêbûyî, xalek jê em hemû riyên gehene hatine girtin vedikin. Yanî di bajar de çûndin hatin wê serbest bibe û hem rêbendên kontrolên hevbeş wê bên çêkirin. Niha me dît riya Abyad Her wiha riya Şedadê Medî bendê kontrolê hat dayîn. Ev çawa çêbû? Heger tu hinkî ji me re bêje wê çend rên bê vekirin, çend hatin vekirin? Bi rastî hemû rê wê bên vekirin. Ti rê namînin û girtî. Bi giştî wê bên vekirin. Wek ana hûn dibînin ji xwe riya Tilberekê em ê rêbendên kontrolêkî hevbeş çêkin em û hikûmeta demkî li ser di hundirê bajarên nêzî bajarên Tilberekê de. Wekî ku ana we ji xwe we dît li milên riya Dêrê û hem a Abyadê jî. Niha behsa riya Holê ew çawa be? Her wiha riya Serê Kaniyê em tev van riyana jî dizanin. Bi rastî ev tiştê îro ev ê din jî hem di pêvajoyê de ne. Yanî sibê hem riya Holê jî hem riya Tilberekî kevn jî hene hem ê Serê Kaniyê jî dixwaze yekî xalekî herî sereke ye em ê bi hev re di rojê bên de vekin yanî em û hikûmeta demkî. Gelek spas. Serçava spas. Belê ev rêveberiya bajarê Hesekê ji xwe da zanîn ku bi rastî yanî li gorî peymana 29 Çeleyê wan gelek gav avêtine, her wiha gava ku îro jî tê avêtin ew jî ji bo vekirina riyên bajarê Hesekê bûn mîna riya Abyad, Serê Abyad, her wiha riya Şedadê Hesekê, Riya Til Birak Hesekê ku di nav de dê riya Holê li gorî ku wî ji me re da diyarkirin dibe ku sibê û du sib jî îja plana wan ew riya Serêkaniyê Hesekê be û riya Holê û Hesekê be. Ji xwe ev jî hemî di çarçoveya pêkanîna peymana 29 Çeleyê ye.